Bajarê Hesekê ku di niha de bûye armanca êrişên DAIŞ dikeve bakurê rojhelata Sûriyê û başûrê kantona Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê. Hejmara welatên Heseke nêzî 200,000 kesan dibin û ji sê pêkhateyên serekên Kurd û Ereb û Xiristiyanan pêk hatine û parvebûna rêjeya rûniştvanên wê jî di navbera her sê pêkhateyan de bi awayekî li hevdu nêzîk e. Rêjeya Kurdan 40% û rêjeya Ereban jî 40% û rêjeya Xiristiyanan jî 20% e. Beriya xwenîşandanên 2011 yên Sûriyeyê bajarê Hesekê bi temamî di bin kontrola rejêma Sûriye da bû û heya desthilata navxwe jî ji bal Dîmeşqê ve dihate birêvebirin. Lê piştî xwenîşandan û kêmbûna hêza Dîmeşqê li Hesekê ji 2012 ve ev bajêr ji aliyê birêvebirinê ve parve bû di navbera Kurdan û hikûmeta Sûriyeyê de Kurdan taxên Bakur û Rojava weke Nasra û Klasa û Miftî û Salihiye û Til Hecer û Mêşirfê birêve dibirin û hikûmeta Sûriye jî taxên Nişwe û Xwêran û Xezel û Ezîziye û taxên Xiristiyanan birêve birin. Di niha de DAIŞ êrişek ji bo ser bajarê Heseke ji aliyê başûrê rojhelat ve ji bo ser taxên Hesekê yên ku di bin kontrola rejêma Sûriyê de ne encam daye û destê xwe jî daniye ser her yek ji Nişweya Rojhelat û Nişweya Rojava. Hêzên Arteşa Sûriya jî li wan cihan vekişiyane û ev êriş bûye sedema koçberbûna bêtir ji 100,000 kesan ji Hesekê û ji taxên Ereban. Hêza YPG'ê jî di nava taxên Kurdan de belav bûye û beşdarî çendîn pevçûnan jî kiriye lê hîna jî bi fermî tevlî şer nebûye û ragihandiye jî heya ku şer negihe taxên Kurdan ew şer nakin. Giringtirîn bûyerên Hesekê ji destpêka dema dabeşbûna birêvebirina bajarê Hesekê tu arîşe di navbera Arteşa Sûriya û YPG'ê de nederketine heya ku meha yek ya îsal dema şer û pevçûn di navbera her du aliyan de derket û çend rojan jî berdewam bû û qurbanî jî ji her du aliyan hebûn bi awayekî berdewam bajarê Hesekê armanc bû ji bo çekdarên DAIŞ û berdewam DAIŞ dixwest vî bajarî bike di bin kontrola xwe de û çendîn caran jî teqîn û êriş ji bo ser Hesekê encam dane. Giringtirîn êriş û teqînên DAIŞ ji bo ser Hesekê her du teqînên şeva Newroza îsal ku di encam de 54 kes şehîd ketin û bêtir ji 100 birîndaran jî li pey bû. Di şeşê pênc jî de DAIŞ trombêleka bombekirî li ber avahiyê asayîşê ya Taxa Kelasê teqand û di encam de nêzîkî 16 endamên asayîşê şehîd ketin û di destpêka meha şeşan jî de DAIŞ êrişeka mezin ji bo ser bajarê Hesekê ji heman aliyê Bakur û Rojhelat ve encam da û bi dehan endamên Arteşa Sûriyeyê hatine kuştin lê nikarîbû derbazî nava taxên Hesekê bibe. Di 22 şeşan de DAIŞ sê teqînên Xwe ku jî di nava Hesekê de encam dan û di encama wan teqînan de 26 endamên hêzên Sûriya hatine kuştin û her wesa di 25 meha şeş jî de êrişên DAIŞ ya niha li ser Hesekê dest pê kirin û vê carê karîbû derbazî nava taxan bibe bi taybetî yên Ereban. Li gorî beşek ji çavdêrên ku rewşa şer li Rojavayê Kurdistanê dişopînin, derbasbûna DAIŞ ji bo nava bajarê Hesekê destpêka sînaryoyekê nêzîka sînaryoya Kobanê ye, ji ber ku DAIŞ derbazî nava taxan bûye û bi hesanî jî ji wan cihan naderkeve. DAIŞ dixwaze Hesekê bigire ji ber rêya sinor digel Iraqê bi taybetî digel Mûsilê vebike û morala çekdarên xwe jî piştî şikistên Girê Spî û deverên din li wir bilind bike.